Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Subhanak Allahumma la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Ya Rabbi em te tesbîh dikin, te tenzîh dikin. Ji te pê de ti îlah tune na. Ti ji kêmasiya dûrî kêmasiyê te nîn ya Rabbi. Ti bi her tiştî zanî û tu ji her tiştî xeberdar î. Ti ri xwediyê fedlê ya, tu xwediyê izzet û keremê ya. Ya Rabbî ti letîf î, ti xebîr î, ti hekîm î. Ti xwediyê mulk î, ti xwediyê melekût î. Di erdê de, di azmên de çi heye ê te ye. Tiştek ji ber te nayê veşardin ya Rabbî. Ne di erdê de û ne di azmê de. Mulk ê te ye, melekût jî ê te ye, em jî ebdê te ne, em bendê te ne, em feqîr in, bêjar in, bêçar in, em li dergahê te tim û tim dizarin. Ya Îlahê Rebbil Alemîn, bi rehm û kerema xwe, fedl û îhsana xwe Li me were rehmê, me hidayet bike, her devera me ronî bike ya Rabbî. Mîjiyê me, dilê me. Pêşiya me, paşiya me, riya me, fikrê me, ramanê me ronî bike ya Rabbî. Ronî ya te ya. Ronî bi te ye ya Rebî, tarîtî jî bi te ye ya Rebî, me ji tarîtiyê derxe, me derxe ronahiyê. Ya Îlahî ya Rebbil Alemîn, em destê xwe li ber te divekin û em zarzarê ji dergahê te dikin, em zarzarê ji azemet û fedl û îhsana te dikin, em bê ya Rebî li me were rehmê. Bi rehma xwe zaf. Ya Îlah ya Rebbil Alemîn bi rehm û kerema xwe bi me re bike, bi fedl û îhsana xwe bi me re bike, bi emelê me bi me re neke ya Rebbî. Emelê me em ebne gunehkar in, em feqîr in. Emelê me Ne baş e ya Rabbî. Ama tu Xwedakî baş î, tu letîf î, tu kerîm î. Bi izzet û kerema xwe li me were rehmê ya Rabbî. Îlah ya Rabbî. Eftih beynena we beyne qewmina bilheqî. Ev dua ku Muhammed kiriya em wê duayê dikin ya Rabbî. Di nabeyna ma û qewmê ma tu vekî. Bi heqiyê, bi rastîtiyê. Ê ku her tiştî divekî tu ye ya Rabbî. Ê deriyê xêrê divekî tu ye ya Rabbî. Em hefza xwe dikin bi te ji nîfaqê, ji bêtifaqiyê, ji îxanetê, ji bêbextîtiyê, ji tematiyê, ji hesûda, ji hesûdîtiyê, ji şerê şerxwaza, ji şerê zalima, şerê baxida, şerê û mekrê jina jî em hefza xwe dikin ji te ya Rebî. Em hefza xwe bi te dikin ya Rebî. Em hefza xwe, em xwe bi te diparêzin ji çiqa tiştê nebaş. Hîla, bêbextî, xapandin. Ti me bistirênî ji va şerre ya Rebî, ji va însana. Ti li me wa li wa rast neyînî ya Rebî. Îlahî ya Rebbil Alemîn, ti Rebbê erdê ya, ti Rebbê azman î, tiştên da beyna erd û azmên de jî hemû ê te ne. Her wextî ti îşê û karê me û emelê me li hev rast bênî û ti me li însanê baş, mu'min rast bênî. Hidayet û mexfîret ya te ya Rabbî. Bi lutfa xwe bi me re bike ya Rabbî. Ne fedl û kerema te bî kaînat xulekê li ser piya namînî. Însan zalim a, heywan zalim in, ema tu edlî û tu xwediyê merhemetê ya Rabbî. Însan zalim a, çerxa dinyayê, diranê wê gelkî tûj in, ê li ber kevî çerxa kaînatê merhemeta wê jî nîna, tu me li ber çerxa kaînatê nexî ya Rabbî. Tu li me tu me li ber efû û kerema xwe bixî. Ji te pê de kesî em destê xwe li ber vekin tune ya Rabbî. Tu me ji dergahê xwe red nekî, tu me ji dergahê xwe qut nekî û tu me bihêvî nekî ya Rabbî. Tu tifaqê, yekîtiyê, muhibetê, merovantiyê bikî nabeyna însanê welatê me. Welatê ma ji dexûsîtiya û ji necaşetparêsta û ji şerê şerxwaza tu biparêzî ya Rabbî. Nav ji navê te selama, selametiyê min ji te dixwazin ya Rabbî, selametiya dinyayê û axretê. Rabbena atîna fid-dunya heseneten We fil axîretî heseneten we qîna ezaben nar. Ya Rabbî li dinyayê jî li axîretê jî her tiştê qenc ê hê çêtir tu bidî ma, tu hewza ma û dê û bavê ma ji agirê cehenemê bikî ya Rabbî, ji ezabê qebrê bikî, tu li miriyê me teva werî rehmê. Roja qiyametê jî tu hesabê me sivik bikî. Tu li me li bin şefaeta Resûlê xwe yê Ekrem xî, bi rehm û kerema xwe tu me ji zehmet û û bargiraniya rewşa roja qiyametê xelas bikî ya Rebbî. Bi sehlayî û bi rehetî tu me bikî ceneta xwe û tu me di ceneta xwe de bi cemala xwe şah bikî. Tu me bi razîbûna xwe şah bikî ya Rabbî. Li wê dinyayê jî kê tu me bikî hevalê başa, tu me bikî hevalê qenca. Rabbî la tezernî ferden te xêrul warisîn. Xwedo, Xwedo, tu me tenê nehêlî, xwediyê herî qenc, warisê herî baş tu yê ya Rabbî. Rabbena la tuaxizna in nesîna we xta'na, Ya Rabbî tiştekî ku me ji bîra kiribî, me şaşîtî kiribî, tu li me negire ya Rabbî. Ya Rabbî tu barê gira li me nekî her wekî te li wa qewmê berê kir. Tu me efû bikî, tu li me bibûrî, tu li me werî rehmê. Rehma te ji ya her kesî pirtir e ya Rabbî. Rehm û kerema te ji ya her kesî xweştir e. Tu me bi rehm û kerema xwe di jiyana dinyayê de jî û di ya tirbê de jî û di ya qiyametê de jî tu me şah bikî ya Rabbî. Elhamdulillah em gelkî dilxweş in, em dilgeş in ku me tu nas kiriya û em îbadetê ji te re dikin, em serê xwe ji te re ditewênin. Gelekî em memnûn in ku bîr û bahweriya me bi te heye, bi edaleta te heye, bi lutf û kerema te heye ya Rabbî. Elhamdulillah ya Rabbî. Te em hidayet kirin li ser riya heqiyê, li ser riya dînê Îslamê, li ser riya dînê rast. Bi dua temamê pêxembera em guşte kirine, em ji wê duayê dixwazin, Rabbî la Rabbî teweffenî muslimen welheqnî bisalihîn. Ev dua ha na dua Hezretî Nûh a, dua Hezretî Mûsa ya, dua Hezretî. Yûsuf pêxember a. Ya Rabbî me musulman bimrêne, bi emelekî salih, bi rûkî spî em te rast werin ya Rabbî. Tu me ji hal û rewşa giran wê giraniya qiyametê tu me biparêzî. Tu me nekî heyra rizqê me ya Rebî, tu rizqî helal î ferê, bêguman, paqij, bê derd û bê keder tu bikî nesîbê me ya Rebî. Di dilê me de duan in, tişt in derbas dibin. Belkî em nayîne ziman ema tu bi dila jî zanî ya Rebî. Wa tişta jî bide me ya Rebî. Bi dana te tiştik kêm nabî. Xezînê te dagirtîne, fûrîne. Tu çiqa bidî, tu comerd î, kêfa te tê. Kêfa te ji însanê comerd jî re jî tê. Navik ji navê te jî Cewad e ya Rebî. Tu cewad î, tu comerd î, tu merd î. Tu ji danê hez dikî ya Rebî. Em dixwazin tu duayê me qebûl bikî. Tu ji wa xezînê xwe tu me mehrûm nekî, tu me cit nekî ya Rebî. Seadet û selameta dinyayê ji xwe re em dixwazin, ji zarokê xwe re em dixwazin, ji xwediyê xwe re, ji eqrabayê xwe re, ji gelê xwe re, ji welatê xwe re û ji cemî'ê miletê kurmanc re û ji cemî'ê miletê musulman re û ji temamê kaînatê re ya Rabbena. Ji cemî îbadê te re em sihet û seadet û selametiyê dixwazin ya Rabbî. Ew jî îbadê te ne. Tu bi halê wa jî zanî, tu bi ê me jî zanî, tu bi emelê wa jî zanî, tu bi ê me jî zanî. Tu wa jî kê bi şaşiyê me nedî ezab dan, tu me jî bi şaşîtiyê wa nedî ezab dan ya Rabbî. Rehm û kerema xwe li ser kaînatê bibarêne ya Rabbî. Îlahî ya Rebbil Alemîn tu me ji dergahê xwe red bikî em ê bi ku de herin? Dereke ku em herin tune. Me ji dergahê xwe red neke ya Rebî. Me bêhêvî neke, duayê me qebûl bike, zarzarê me qebûl ke, li dergahê te dizûrim, diûrim, Li vî bendê xwe feqîr were rehmê, duayê wî qebûl bike û duayê wî tevlî duayê mu'minê cemî'ê dinyayê bike û duayê cemî'ê mu'minê dinyayê jî tevlî ê me bike ya Rabbî. Wa jî ji duayê me mehrûm neke, me jî ji duayê wana mehrûm neke. Wellahî tu hemû tiştî dibînî, tu hemû tiştî dibihîzî, tu bi hemû tiştî zanî. Tu bi halê me, bi jarîtiya me, bi zeîftiya me jî zanî ya Rabbî. Amîn Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Amîn. Subhane Rabbike Rabbil Izzet Amma Yesifûn Guhdarên hêja vê êvara haînê ku êvara cejna mumina ya ez ê ji we re hinekî behsa rastî, heqîqeta Musulmanetiyê bikim. Musulmanetî çi ya? Musulmanetiyê de îbadet şert e. Ez vê tim dibêjim ema îbadet tenê jî têra însanî nakî. Dînê semawî, dînê Hezretî Mûsa, dînê Hezretî Îsa, dînê Hezretî Îbrahîm, Dînê Muhammed Mustafa aleyhî selatu we selam ku hatine ser wecê erdê ji bo çi hatine? Ji bonî selameta beşeriyetê. Ji bo berkemala asayîşa merovantiyê ye. Yanî Musulmanetî ne rojî li mêj tenê ye. Yanî îlla ji mêrkê musulman re exlaq lazim e. Edalet lazim e, wijdan lazim e û edalet lazim e. Em dibêjin ya şertê muslumanetiyê pênc in, şertê îslamê şeş in, şertê nîkahê pênc in mîsal. Ema şertê însanetiyê jî hene guhdarên hêja. Yanî însanek ji xwe peyabûna dîna, peyabûna pirtûka Quran û Tewratê û Zebûrê ku ji teref Xwedê peya bûne ser wecê erdê, ji bonî însan bi wana kamil bibî, yanî bibî însan, merovantî zêde bibî, merovantiya merova zêde bibî, însan pê bigihî Xwedê. Vêca însan bi çi digihî Xwedê? Bi exlaqê xweş, bi tebîetê xweş, bi edaletê, bi merhemetê, bi wijdan, bi wijdan, bi dîn û bi îman. Yanî şertê însanetiyê jî pênc in. Dîn, îman, edalet û merhemet, edalet û merhemet û wijdan. Mezênin însanekî. Dînê wî hebî. Hîç ji camiyê dernekevî. Îmana wî jî hebî, ema edalet û merhemet û wijdanê wî tune bî, ew însan ne di sinifê însana de ye. Ew kes ne di sinifê merovantiyê de ye. Bêna zanibin. Ya jî dîn û îman heye, dîn û îman heye, welewkî wijdan jî hebî, edalet û merhemet tune bî, dîsa ne însan e. Dîn û îman û wijdan hebî, edalet tune bî dîsa ne însan a. Dîn û îman û wijdan û edalet hebî ema merhemet jî tune bî dîsa ne însan a. Dîsa ne însan a. Pîvana merovantiyê ev ê na zanibin, pîvana merovantiyê ne bi îbadetê ye. Pîvana însaniyetiyê ne bi rojî û limêjê ye. Yanî bê rojî limêjî nabî misilmanetî. Şert şertê îslamê ye. Ema ne pîvana. Lewra însan Wextê rojî li mêşkî ji Xwedê re dikî. Dîn û îman ne beyna însan û Xwedê de ye. Tiştê însanî ji însan re çi ya? Tiştê însan çi ye? Tiştê we ji min re çi ya? Wijdanê we ye. Edalet û merhemeta we ye. Mesele wê rojeha na el di însana rast hatin, ji xwe re dişexilin, behsa el şera dikin, ev ê Sûrî, bê ew ma hema însanekî baş e, ma ew riha wî çiqa xweşik a, ew riha wî bes a. Law min got riha wî serê we bixwî, qatilek e, law di rojekê de 1500 însan kuştiye. Riha şeytên jî heye. Ê ew dibê li mêş dikî. Yaw li mêş dikî ji Xwedê re dikî. Heke dikî, ez nizanim min nedîtiya. Heke dikî ji Xwedê re dikî. Çi îşê min bi li mêja wî ketiya? Çi îşê we bi li mêja wî ketiya? Ka çi fêda wî ji merovantiyê re heye, ji însaniyetiyê re heye? Çi fêda wî ji welatiyê wî re heye? Ji dinyayê re heye? Em li vê meyzênin. Çi fê, mesela, mîsalekê ez davêjim. Mezinê Amerîka dibêjin fila, fila bî fila eleqê min jê çi ye? Fila bî fila diçî dêrê, ême jî diçî camiyê. Çûna wî dêrê ne pîvana başîtiya wî ye. Pîvana başîtiyê Çi ye? Edalet e. Merhemet e, wijdan e. Edalet û merhemet û wijdan. Ev ji me re lazim e. Ev ji me re lazim e. Mesela em îro dimeyizênin mezinê temamê dewletê dinyayê heman hema li mêş dikin. Ya me ji min re li mêş dikin. Ez nabê ber li mêş nekin. Ema tu dimeyizênî îcraatê wana, emelê wana hemû dijminatiya dînê Îslamê ye. Helalî heram dikin, heramî helal dikin, faîzê serbest dikin. Faîz ê serbest bikî bi herbê re bi Xwedê re herbê dikî. Xwedê Teala di Quran Sûretê Beqere de gotiye. Xwedê Teala gotiye la teqrebu zina. Zina serbest dikin. Diziyê nekin, dizî serbest dikin, ew bi xwe dikin. Ew bi xwe dikin. Xwedê Teala dibê zulmê nekin, zulma herî mezin dikin, li însana dikin, feqîra dikin, malê wa dixwin wesaîre wesaîre wela li mêş dikin. Ev bû ehmeqî. Ev bû ehmeqî. Bera li mêj nekin, bera bi adil bin. Em însan in, unsûrê însaniyetiyê ji me re lazim e. Li mêj nakî, hisabuhu alallah, wê hesabê li mêja xwe li ber Xwedê bidî. Rojî nagirî, ma eleqê min jê çi ye ya ma ji min re rojî digirî. Çû hecê neçû hecê. Yaw eleqê min jê çi ye? Ev ehmeqîk e. Ev ehmeqîk e. Çûna way hecê li mêja wa jî kê xapandina va muslumanê kêmaqil e. Li mêja wana, rojiya wana, çûna wa camiyê jî Lewra Xwedê Teala di heqê wa de suret nazil kiriye, Feweylu lilmusellîn ellezîne hum an salatihim sahûn ellezîne hum yuraûn ve yemneûn el-maûn. Yanî ev suretê hana di heqê Ebû Cehl de nazil bûya. Ebû Cehl kî bû? Mezinekî ji ê muşrika bû. Ebû Cehl jî li mêj dikir. Li mêja wî jê bû. Me di vir de vî sûretî dibêjî. Zanî ji ema ji kê re li mêj dikir? Ji bo çi li mêj dikir? Ji pût û senema re dikir. Ji pêxemberê me, ji pêxember Muhammed re jî digot, Wer carna tî ji pûtê me re li mêj ke, em jî me ji Xwedayê te re li mêj kin. Carna tu were ser dînê me weke me bike, carna em ê weke te kin. Di vî warî de Xwedê Teala Got te Muhammed, ya Muhammed ji wa kafira re bêje, La a'budu ma ta'budun wa la entum abiduna ma a'bud lekum dînukum we li dîn. Ê got hûn ji wa re îbadetê dikin, ez ji wa re nakim û ê got ez jî ke ji wa re îbadet dikim, hûn jî ji wa re nekin, dînê min ji min re ê we ji we re. Pîvana başîtiyê, pîvana başîtiyê ne nav e. Îcraat e. Çi ya? Edalet e, wijdan e, merhemet e. Mesela wê roja hena navê dewletekê hebû min ji bîra kir. Mezinê wê na di gênca qonduwa de bû. Zanî. Em meyzênin gelek dewletê gawira jiyana mezinê wan a, wellahî weke ya Îmamê Umer a. Zan edalet, merhemet, bi biskilêta diçin meclisê xwe û tên. Ya jî bi meşê bi xwe diçin Aliş alavêra xwe dikin, danûstina xwe dikin û tên weke min weke her kesî. Ema êma bi hezarê parêzvana diçin. Çima? Zanin go sûcdar in, zanin go diz in, zanin go rişwetçî ne, ji gelê xwe ditirsin. Ji gelê xwe ditirsin, newêrin tenê derkevin derve. Mesela me got bi mezin re gere edalet hebî. Şertê edaletê jî pênc in. Me got ya şertê însanetiyê pênc in, şertê misilmanetiyê pênc in, şertê nîkahê pênc in, şertê edaletê jî pênc in. Şertê edaletê jî pênc in. Çi ne şertê edaletê? Wisa şertê edaletê yek jî ev a. Dibê Hikûmdarê bi adil terefdarê wî na tim jê ditirsin. Muxalifê wî na jê natirsin, muxalifê wî di emniyetê de ne, di huzûrê de ne. Çima terefdarê wî jê ditirsin, muxalifê wî na di huzûrê de ne, natirsin? Lewra edaleta wî heye. Hevalê wî na terefdarê wî dibê wela em şaşîtîna bikin wê cezayê giran bidî ma. Muxalifê wî na çi dibêjin? Bê zilamekî adil a. Em xirabiya nekin, şaşîtiya nekin ew tadê li me nake. Muxalifê wî jî wî di huzûrê de ne. Di do. Şertê siya çi ya? Hukimdarê adil şertê wî ê siya ev e. Dewamlî hesabê xwe li ber xelkê didî. Tişkî xwe ji kesî naveşêrî. Mesele Îmamê Umer rokê camiyê de ji cemaetê re dibêjî, Ey cemaet, bê ma ku ez şaşîtiya bikim, Hûn ê çi bikin? Cemaet rabî ser xwe, dibê em ê ta êne ser rê. Dibê hûn ê çilo me êne ser rê? Hema yek şûreyê xwe derdixî, dibê em ê vî şûrî te rast kin, em ê te êne ser rê. Îmamê Umer dibê ya Rebî elhemdullah, elhemdullah cemaeta min, civaka min şiyar e. Adilê, amirê adil. Dewamlî û li hesabê xwe li ber gelê xwe didî. Bû sê. Ya çara çiya? Îmamê Adil yanî Amirê Adil ji rexna natirsî. Ji rexna natirsî. Yanî rastiya xwe jî di rexna de dibînî. Yanî belkî rexn kurdî ya gelek nizanin eleştiriya. Eleştiriya aciz nabî û dewamlî di nav xelqê xwe de ye. Dewamlî di nav xelqê xwe de ye weke xelqê xwe ye. Mesela ez ê mîsaleke dî ji Îmamê Umer bêjim. Mesele dûvdirêja wê bernama ma ew bî tê Himsê kontrola walî Piştî ku ji Himsê diçî, ehlê Himsê Sûrî dibê em dixwazin tu taştêke me bixwî. Dibê em dixwazin tu taştêke me bixwî. Dibê bera bî. Taştêke jê re hazir dikin, qehwe altîkê, ema qehwe altîke pir acayîb. Tiştê ku dinyayê de heye li di wê qehwaltiyê de mewcûd e. Hingiva, nivişka, tûya, axirê şîra, masta, dimsa, helawa, şînayîna çi tê eqlê we? Çi enwaê xwarinê heye li ser wê sifrê heye. Bêjine Îmamê Umer kerem ke, Îmamê Umer diçî dimeyizênî a sifreka muezzam. Curekî xwarinê dinyayê de got tune bî li ser wê sifrê tune ye. Hemû heye. Dibêjî ehlê Sûrî, ehlê Himsê. Dimê ma gelê we hemû ki sibeha taştiya we ev a? Dibêjî na wela. Bê wela ev taştê li min heram e. Tiştê got Civaka min nikaribî bixwî, ez bixwim, ew xwarin li min heram e. Ha edalet ev a. Musulmanetî ev a. Merovantî ev a. Wijdan ev a. Wijdan ev a. Wijdan ev a. Wijdan ev a. Li min bibihûrin, Îblîs însana bi çi dixapênî? Îblîs însana bi çi dixapênî? Îblîs însana bi qiyafetê îslamî dixapênî, bi Quranê dixapênî, bi hedîsa dixapênî û bi qiyafet. Bi qiyafet dixapênî. Îblîs însana bi va tişta ji rê derdixî. Muslimana, mumina, însana bi va tişta ji rê derdixî. Xwe dikî şiklê alima, xwe dikî şiklê saliha, mesele çilo. Yanî min bi çavê xwe dîtiya. Yanî îro Tirkî dewleteke layîq a. Layîq mana wê çi ya? Yanî dîn û dewlet dûrî hev a. Dewlet gere eleqî dîn nebî, dîn jî eleqî xwe ji dewletê neyînî. Pergala wê ev a. Yanî Muslumanetî yanî çi sîstemê ku hene, çi pergalê ku hene li hember xwe ti pergala qebûl nakin. Îslamiyetî jî vî tiştî qebûl nakî, ev tiştê ha jî şer'a yanî qanûna îslamiyetiyê qebûl nakî. Ema digel vê qasê mesela tiştê Xwedê Teala di Quranê de helal kiriya sîstema layîqlikê heram kiriya. Tiştê Xwedê heram kiriya layîqlikê helal kiriya. Hinek Îmamê ma, ez nabê hemû hinek ji wan a, diçine ser mînbera dibê ê go vê sîstemê ya jî vê partiyê dengê xwe nedî wan a, alîkariyê bi wan re nekî, bera neyên camiyê, bera li mêş nekin, tiştekî wa bi Xwedê re nîna. Ha mel'ûn îblîs ew in. Îblîs ew in. Li pey va însana li mêj nabî. Camiya ku ev tê de bin, camiya ku ev tê de bin, di wê camiyê de li mêj nabî. Lewra îmamê wê îblîs e. Mîsal yanî. Yekiya dîtiranê ev îro çend ro di medya wek hevdû de gotinik heye. Dibêjin Sûretê Yasîn ayeta 21 de Xwedê Teala gotiya Ittebî'û ma la yes'elukum ecren ve muhtedûn. Xwedê Teala gotiya ê ucretê ji we bixwazin nebin tabê wan e. Ev ayet hikayek e. Ne hukm e, ne emrek îlahî ye. Ev ayeta hana Sûretê Yasîn de behsa Hezretî Mûsa û hikaya Firewn dike. Ve caa min aqsel medînetî reculun, ji jora bajêr, wextê Firewn û Hezretî Mûsa ketine qirka hevdu. Ve caa min aqsel medînetî reculun, zilamik hat, kete nav wana. Ya hûn dawa çi li vî însanî dikin? Ittebî'û me la yeselûkûm ecren, hûn bine tabi'ê însanekî ku pera ji we naxwazî. Yanî qey hûn bûne tabi'ê Mûsa, wê Mûsa malê we ji we stênî, wê dawa malê we kî? Na. Vê hikayê tênin, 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 bê wela îmamê îro ku bi meaş bin li me ji pey wan nabî. Ev qusûrên me çi ne? Das û tir dûrî hev in. Ev mesela got bê das kevî bi wara tirê ev e. Hikayeke xwe Teala Sûretê Yasîn de hikaya Hezretî Mûsa dibêjî û dibê vay xwe Teala mezin ev şaşîtiye. Şaşîtiye. Ji berê de ji wextê Îslam ava bûya temamê mezheba de mesela îmam ya bi zekatê ne ya bi meaşê dewletê ne xizmeta camiya dikin, xizmeta umetê dikin. Ê wextê ku însan meaş nedî wan a dewlet weya xwe civaka wan a Xwezî dewletê meaş nedabana wana, temamen bi îdara gel wilo xizmet hatibana kirin. Eva îblîsê niha got min got ji we re neçûn ser mînbera, nedigotin win raya xwe nedine falan partiyê, ne win camiyê. Li mêj nekin. Ev tiştê yani ev rezaleta hat çê nedibû mîsal yanî. A. Wê rastiya îslamiyetiyê ji însana re behta negotin. Rast e yanî niha gelek di Quranê de ayet hene gelek însan ji bo va ayeta ku gotina hatine girtin, hatine kuştin, hatine îdamkirin zanê. Îro jî ne hedê bavê kesî ya We ayeta bixwînî, mesele sûretê Muhammed, sûretê Muhammed sehîfa ewilî, Ellezîne keferû ewliyauhumut tağût, mesele Ellezîne keferû ewliyauhumut tağût, tağût kî ne? Tağût ew in ku tiştê helal heram dikin, ê heramî helal dikin, li hember emrê Xwedê dikevin. Tağût kî ne? Kafir ew in ku dibin teb'ê va însana. Mesela, Welezîne amenû ê ku îmanê tênin, Wellahû welîyulezîne amenû Xwedê Teala dostê wa însana ya ku îmanê bi Xwedê tênin, di riya Xwedê de diçin, emrê Xwedê pêk tênin. Yanî ji xeynî vana jî kê, yanî gelek tişt hene, rastî jî kê. Heqîqeta wana ji umetê re nayê gotin. Mesela çend heb mela hene di vî welatê me de, mesela cemaetê got çê dibî, xisûsî ji bonî kes weazanekî tiştekî ji cemaetê re nebêjî, diçin wê rûnin Dest bi xwendina Quranê kin, Quraneke xelet, Quraneke ne di cihê xwe de, Quraneke ne rast, ji bo çi? Ji bonî mesela rê li ber mesela ehlê heqîqetê bigirin. Aha ji wan re îblîs ji van re tê gotin. Zaten hedîsa pêxember heye aleyhî selatû weselam dibê di axirê zeman de îblîs û mel'ûn Cibal xwe dikin, şaşika dine serê xwe, derdkevine serê riya, ji însana re hedîsa dibêjin, ayeta dibêjin, bi wî hawî însana ji riya Xwedê dûr dixin. Dûr dixin. Weke vanê ku li Stenbolê em newêrin navê wa bêjin. Evanê bi şaşik û ciba. Ema di medya de leqebek li wa kirine Terîqetul Xurefa. Rast e, Reîsu Terîqetul Xurefa ne. Yanî mezinê terîqeta xurafetê ne. Zanî. Geh dibê êgo rayê xwe nedî felan partiyê kafir in, geh ê dibêjin êgo se evanê go serê xwe li ber zulmê dirakin, wa ji welatê wa bikine der, wa ji welatîtiyê, wa ji wetandaşîtiyê hemû çika bikujin. Wellahî billahî melakî ji min re ev gotiya, gotiya evanê go mesele dawa zimanê xwe dikin, dawa mafê xwe dikin, wellahî billahî ji min re ev gotiya. Qetla zarokê wa na di dergûşê de jî helal e. Ava ye filan alimê Misirî halo gotiya. Yanî ji min bi xwe re zanê. Ayek li vê derê heye heta rokê sifilîtî me bi kopala zanê. Wellahî ji min re ev got. Malê wa, jinê wa, Namûsa we helal a, jina kê ji we tênin ez ê nîkeh kim li hine dî nîkeh kim. Çima law? Çima? Me çi kiriya? Ha ma hûn ê çi kin? Hûn raya xwe nadine filan partiyê. Walla wey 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 eşta mel'ûn ê go îblîsê go qiyafetê alima û qenca li xwe dikin û însana ji rê derdixin a evin a. A evin a. Xwedê hefza ma ji vana bikî. Xwedê hefza ma ji vana bikî. Yanî guhdarên hêja şeytan mel'ûn îblîs ew îrada go Bi zorê xerabiyê bi însana bikî Xwedê nedayî. Ema alema îslamê elim ya. Yanî ne musulmanê welatê me tenê, ne kurmanc tenê. Li her deverê. Ereb bin, ecem bin, faris bin, tirk bin. Ne qencîkê dikin dibê Xwedê wilo kir. Qedera Xwedê bû. Dikine sûcê Xwedê. Ya jî wekine sûcê şeytên. Wela şeytan. Ez pa şetên çûm, şetên bi min da kirin, şetên ez xera kirim. Yanî ne ew îqtîdara şeytên heye ku însana bixapênî, ji rê derxî, zanê û ne razîbûna Xwedê bi xerabiyê heye. Û Xwedê Teala riya xerabiyê jî şanî me daye û riya başiyê jî kê şanî me daye. Femen şe'e ittexeze sebîlen. A. We ma asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum, Çi werî serê we, Xwedê Teala dibêjî çi werî serê we ji destê we ye. Vêna ji bîra nekin. Çi bela, xerabî, musîbet werî serê we, Febîma kesebet eydîkum. Ya ji zimanê we ya ji devê we ya ji çavê we ya ji guhê we ya ji zikê we ya ya jî ji lingê we ya ya jî ji mîjiyê we ya. Wa ma asabekum min xeyrin fe min indillah. Çi tiştê bajîkê werî ji we li we rast werî ew ji teref Xwedê ve ya. Ew ji teref Xwedê ve ye. Ew ji teref Xwedê ye. Yaw Xwedê Teala ez gelekî xemgîr im. Yanî tiştin hene têne guhê min bi salan ji guhê min naçin. Yanî tiştin hene ev 10 sal berê, 20 sal berê ji min re hatine gotin ez dikim û nakim bi şev bi ro Bi şev bi ro ez dikim û nakim ji mijiyê min dernakevin. Weke çi mîsal ez ê bêjim, royekî rojekekê ez dawetî mala xwe kirim. Sifra raxist kerem kin em rûstin min dît dibêjî de bixwin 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 û vexwin hemd û şikrê filan şite mezinikî dewletê texmîn bikin bê kî ya hemd û şikrê wî bikin. Ya min got ji Xwedê bitirsa nimetê Xwedê na Xwedê daye ma. Em ê vî nîmetê Xwedê bixwin, çima em ê wî ji wî re şikur bikin? Ewî însanî çi bi me kiriye? Çi ji me re kiriye? Ka bêje, ji xerabiyê, ji kuştinê, ji talanê, ji wêranê pê de me zê maneke do ez ji hepsê derketim ji ber ku min li mêjeka min li mêjeke cenaze kir 10 sal û nîv ceza min xwar du sal ez hepsê de razam ji bo mewlûdekê hê bi ser de tu dibê hemd û şikurê wî bikin. Min dî çi dibêjî min re? Bê ma ji Tansu Çîler neçêtir e. Tansu Çîler hûn dikirina binê erdê hema ev we tikî hepsa ma hepis neçêtir in ji binê erdê. Yanî ji bonî hepsa ji bonî zindaniya kesî şikur ji kesî re kiriya. Hewqa zêhniyeteke xerabet, hewqa dînekî xeraba, hewqa dînekî lewitî mîras bi me ve hiştin. Nebbehniyallahu ve iyyakum an newmetil gafilîn, Xwedê Teala me we teva ji xewa xefletê şiyar bikî. Xwedê Teala me we teva ji xewa xefletê şiyar bikî. Xwedê Teala gotiye, Teawenû bil birrî we teqwa we la teawenû bil ismi wel udwan. Li ser qenciyê, li ser başîtiyê arîkariya hev bikin, li ser guneha, li ser şer, li ser tiştê nebaş tifaqê arîkariyê bi hevdû re nekin. Zanê ji bonî ji bonî aferimkê razîbûna însanekî zalimekî ji bonî razîbûna dijminê Xwedê, Xwedê nekin dijmin ji xwe re. Ew însanê ku hûn li razîbûna wî digerin ne bi kêrî dinya we tê ne bi kêrî axireta we tê ne şefaetê li we dikî. Zanê Heqê we dixwî hûn pê nizanin, zulmê li we dikî hûn pê nizanin. Ew însan wê mirî, wê tune bî, wê fena bî. Ê baqî Xwedê ya. Ji vî tiştî ehmeqîti tune ya. Ema ji bo razîbûna Xwedê însana bikin dijmin ji xwe re. Ji bo razîbûna Xwedê dijminatiya însana bikin. Xwedê bikin doz ji xwe re, ber însan dijminê we bin. Însan nikarin ti tiştî ji we bikin. Wê çi ji we kin? Wê çi ji we kin? Muhammed sêwîkek bû, yekî tenê bû. Nîvê ehlê wî xwediyê wî na dijminê wî nabûn. Li hember wî derdiketin. Pişta xwe da Xwedê çi kir? Pergalik anî dinyayê got heta heta qiyametê pergala wî di dinyayê de bimênî. Ribek îro dinyayê li ser pergala wî ya. Çima? Zanî. Apê wî bû, kur apê wî bû, xalê wî bû, êdî bûn, ê hemû dijminê wî bûn, li xwîna wî digeran, li kuştina wî digeran. Zanî. Hatin got dev ji wî îşî biqera. Tu jinê kê dixwazê mê dine te, tu keça kê dixwazê mê dine te, tu bûka kê dixwazê mê dine te, em ê te kine qiral, em ê te kine milûk, tu çiqa malê dinyayê dixwazî em ê dine te. Çi got? Got wellahî billahî. Win rojê bikine vî destî, win heyvê jî bikine vî destî, ez ji vê dawê naqerim. Neqera bi ser ket. Bi ser ket. Heta qiyametê. Mezê çi dewrimê dinyayê de hena, çi dewrimê dinyayê de hena, emrê wana çiqas e, 20 sal e, sê sal e. Yanî dewrimeke dinyayê ku bi sedsalî meşiya bî tune ye. Ema dewrima Muhammed aleyhîsselatu weselam ev 1500 sal a, nîzêkî 1500 salî ye heta qiyametê jî kê roj ji roja dîtiranê xurtir dibî, qelewtir dibî, berfarêtir dibî. Ev ji me re bînek in. Ev ji me re mîsal in. Yanî vêca guhdarên hêja ji bonî razîbûna dijminê Xwedê, Xwedê nekin dijmin ji xwe re. Ehmeqîke gelekî mezin e. Ehmeqî gelekî, ehmeqîke gelekî mezin e. Ji bonî Got, Ev dijminê Xwedê aferimkê bidine we, ya jî eşte qaşo wê kurê min kî îşekî, wekî çi îşî? Wekî kola. Heta saxa wê wî dî xebitandin, wê xwêdana wî keda wî xwîn. Ya jî ji bonî vê yekê wê pey wa herî wê Xwedêkî dijmin. Fehm nakî ku xwe dikî musteheqê cehnemê û wî kurê xwe jî kê, wî însanê xwe jî dikî kole ji wî zalimî re. Dikî kole ji wî zalimî re. Ka mezên îro mîsal ez ê bêjim. Ticarekî û memûrekî bêne hember hevdu. Jiyana ê tucar xweş e yanî ê memûr xweş e? Jiyana senetkarekî û karkerekî bêne ber hevdu, ka jiyana kê xweş e? Yanî nekevin heyra risqê xwe. Ji bo raziqê we Xweda ye, ê risqê we didî Xweda ye. Ji bo wî risqê xwe Xweda nekin dijmin ji xwe re. Hêviya rizqê xwe ji însanan nekin. Er-rizqu elallah. Roja Xwedê Teala rizqê te qut kir wê canê te wê rihê te stênî. Heta tu saxî wê Xwedê rizqê te dîta. Ji bonî wî rizqê xwe Xwedê neke dijmin ji xwe re. Nekeve heyra rizqê xwe. Nekeve heyra rizqê xwe. Ji wî însanî ehmeqtir nîne ku bikevî heyra rizqê xwe. A. Yanî tu bêjî wela ez ê li malê rûnim paldim Xwedê raziqê min a, ev ev jî bêeqlîtî ye, ev pikêr nayê. Çişte tê bika, erdê xwe coht bika, digêsin sêgêsin bika, tov bavêjiyê, Zibil bika, zanê bê xwedom teslîmî te kir. Xwedê Teala ne dijminê te ya û wê baranê bi ser de barênî û barênî û barênî wê li bi genim bî hezar li bû. Li bi genim wê bî ji hindikayî ve sed. Ama tu coht nekî. Tu zibil nekî, tu guh nediyê, wela Xwedê kerîme heqa me na çênebû. Qanûneke kaînatê heye, qanûneke jiyanê heye, qanûneke îlahî jî heye. Em wê qanûna îlahî jî kê em zanibin. Em zanibin. Em li xwe xwedî derkevin. Zanê, guhdarên hêja. Rica min ji we ev a. Ey gelê musluman! Bi giranî kurmancê musluman. Ji bo çar quruş pera çavê xwe neberde xwîna birayê xwe. Îxanetê li birayê xwe neka. Çavê xwe ber çavê xwe bernede malê birayê xwe yê musluman. Çavê xwe neberda namûsa wî. Çavê xwe neberda azatiya wî na. Azatî ji însana ra weka nan û av a. Ti îbadeta bê azatî nîna. Ti herî ti malê te hebî ti zekatê bidî gere ti azad bî, ti herî hecê gere ti azad bî, ti herî li mêja înê gere ti azad bî. Azatî parçekik ji ya jiyanê ye. Ji min re jî, ji we re jî, ji Sûryaniya re jî, ji Ermeniya re jî, ji her kesî re azatî. Azatî ji her kesî re ye. Zanî. Azatî ji kê re nîna? Ji heywana re nîna. Çavê xwe neberine azatiya hev. Ev zimanê ha ku Xwedê daye mucîzek e. We min ayatî sûretê Rûm de dibêjî ji elametê mezinatiya Xwedê erda û azmana şeva roja cûdatiya rengaye û ya azmana ya ya zimana ya. Di heqê zimanê de zanê. Çawa namûs, mal, dînê her însanî muqedesa, çend û zimanê kesa jî hewqa muqedesa. Çi însanê ji bo çenda xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo welatê xwe bê kuştin, ew însan şehîda, şehîdê dînê îslamê ye. Azatî muqeddes e, weke çi? Weke dîn û îmanê, weke Kabê muqeddes e. Ya her kesî, ne ya tirka tenê, ne ya ereba tenê, ya kurmanca jî. Azatî ji ereba re jî, ji tirka re jî û ji kurmanca re jî. Ji yehûdiya re jî, ji rûsa re jî. Koletî, zincîr ne layiqê merovantiyê însanetiyê ye. Kî dibî bera bî, ermenî bî, rûs bî, alman bî, tirk bî, kî dibî bera bibî. Azatî ji her kesî re. Her însan di dinyayê de, her însan di dinyayê de bi ola xwe, bi zimanê xwe, bi rengê xwe, bi welatê xwe tê naskirin. Ji vê zulmê mestir nîna ku însan çavê xwe berdî çenda însana, zimanê însana, însana kêm bihêlî ji ber rengê wa, ji ber zimanê wa, ji ber çenda wa. Wehşeta mezin ev e zaten jê wirdetir wehşet tune ye. Belê, Xwedê Teala me teva hidayet û mexfîret bikî, Xwedê Teala Riya rast li ber me teva bixî, guhdarên hêja. Belkî me wextê xwe jî zêde derbas kir. Carekî dî dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî, bi selametî û bi tenduristî bimênin. Vê êvara heyînê hûn çi duayê dikin, Xwedê dua we qebûl bikî. Çi di dilê we re derbas dibî di mavê xêrê de, başiyê de û nayno ziman, Xwedê wî tiştê dilê we jî li gor dilê we bidî we înşallah. Dilê we xweş bî, hinavê we germ bî, devê we li ken bî, tûrkê we tişi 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 pere bin înşallah. Xwedê Teala we hewceyê kesî nekî, Me jî û we jî Xwedê Teala me hewceyî merda jî nekî û me hewceyî namerda jî nekî. Rebbê Izzetê deriyê xwe yê merdîtiyê, deriyê xwe yê keremê li me vekirî bêlî û duayê me we teva qebûl bikî û zarokê me di bin hifz û sînayeta xwe kî û Xwedê Teala riya rast, riya heqiyê li ber me û zarokê me xî înşellah. Xwedê Teala Defa ma û bikî ji afat û bela û defa afat û bela jî ji me bikî ê erdî û ê azmanî ê go ji însana sadir dibin ji cina sadir dibin û ê go ji behra derdikevin Xwedê Teala me ji teva dûr bikî û me biparêzî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Ez çavê we teva diramîsim bes rica ke min ji we heye. Me bişopênin youtubê de jî bibin abone ji qenala min re me biecibênin jî kê û hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşellah bi xatirê we.